Serî de em vî mu'temerê sê Partiya Azadî û Demokratiya Êzidiya û sala nû a 21ê em li hemî miletê xwe em pîrozî dikin û em banga xwe digihînin miletê xwe em karibin îro bêjin îro ev sal sala serkeftinê bê sala xweseriya Êzidxanê bê em karibin îro xweseriya Şingalê ava bikin û îro ev civîna yekem jî hate çêkirin li miqerê Sinûnê de. Mekteb siyasî dibêjin 21 mekteb siyasî hazirbûna 21 mekteb siyasî hatin hilbijartin serokê partiyê û cêgirê her to cêgirê wî îro hatin hilbijartin ji qibelê mekteb siyasî ve serok û her du hevserokê wî hatin hilbijartin banga me jî ji însanê me ji ji mekteb siyasê me em karibin ev sal bê sala serkeftinê em karibin îro miletê xwe birêve bin karin îro saziyê xwe karibin îro resmiyeta wê îro li Iraqê de xweseriya Şingalê îro kar û xebatê me di alê siyasî de em karibin em miletê xwe komî seraf bikin em karibin tifaqa miletê xwe çê bikin em karibin îro xweseriya Şingalê li vê sala 2021ê de em karibin xweser bikin li her alî de li alê dewletê neftewî de li alê dewleta Iraqê de em karibin dengê xwe bigihîn her însanekî xêrxwazê Êzidxanê em karibin dengê xwe bigihînin însanê îro dibêje em aştiyê dixwazin em karibin pêk re îro şingareka xweser şingareka azad em karibin xwe rêve bin tê de şingal weka şingalî ti ferq û cida îro li nêvbera me û ti însanî de ne însanê îro karibê şingal bigihîne xweseriyekê îro em destê xwe bigihîne karin şingal xweser bikin û careka dê em vê kombûnê em miletê xwe mî pîrozî dikin em dibêjin serkeftin îşele serkeftina Êzidxanê ye û bijî yebeşê asayişa Êzidxanê îro em karibin îro van hêzê xwe jî em karibin li dewletê dewleta Iraqê em karibin van nakokiyê îro li Şingalê de çêdibin em karibin li alê siyasî de em dengê xwe bigihîn hikûmeta Iraqê em van mişkileyê îro li Şingalê de çêdibin em karibin bigihin bi rastî xweseriyekê em karin bigihin aştiyekê em karibin îro Şingal bibe şingaleka xweser û careka dê em li miletê xwe mî vê rojên pîrozî dikin û serkeftin serkeftin serkeftina Êzidxanê.